Dibê rojekê rovî difikire, dibê Xwedê Teala rizqê her kesî dişîne û kesek jî nikane rizqê kesî bixwe. Ji ber çi ji sibê heya êvarî ez li pey rizqê xwe direvim. Ez ê herim ji xwe re vekevim, li rehetiya xwe binerim, wê Xwedê Teala hele binerim çito rizqê min bişînim. Bi vê fikrê tê dikeve şiketekê, li şiketê dibe mexel û di bin çavan re dineri nexel nexel. Dibe hele ka ez binerim Xwedê Teala dike rizqê min bi çi hawayî bişîne. Dibe ji sibê heya nîro û ji nîro jî heya esir dipê, dineri ti rizqek nê ber biya. Wexta ku hêdî esir diqulibe, dineri kewek hat ket hundir şiketê û li vir û wê de di hundir şiketê de firiya. Dibe hemen rovî baz dide û wî kewî digire û dixwe. Dawiyê dibe belê Xwedê Teala rizqê meriya dişîne, lê belê hinekî jî holkirin lazim e.